Ew berî rojbûna bendemanê, riwê giriyê xwe bi xewnên rêwiyan rengîn dike. Bêdengiya xwe li pêş kaxizê da digrînê, bar dike. Mîna pişkûjê an tozê ez jê re dibêjim ey dawiya bîrêkirinê û balindeya seqemê. Ez ê xwe radestî te bikim di nav qerbalixên damarê de û dengên nalînê. Ez ê dengê te bi du hêstran qamçî bikim. Pey şêniyê te nakevim, tarê wî bûn keser berde. Min bi avê baranê xwe xendiqand. Li burcên keserên min de winda dibû. Ew xewndar e mîna rojê, mîna ewrê di nav min de. Ew.